Nêzîkî gundê Renko, gundê Renko li Amûdê ye, droneke, droneke Tirkiyê êrişî otomobîlekê kir, bomba baran kir. Ew êriş li ku çêbû? Li ser riya di navbera Qamişlo û Amûdê de çêbûye, yanî di navbera her du gundên Rinko û Hatimiyê de êriş çûye ser wê otomobîlê. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji cihê bûyerê bi dest xwe ve anîne, heta niha tiştê ku diyar e çar kesan canê xwe ji dest dane, kesekî din jî birîndar bûye. Qurbanî hemû ji bo nexweşxaneyan hatine şandin. Nasnameya kesekî ku di otomobîlê de bûye ku canê xwe ji dest daye diyar bûye, ew jî Eymen Çolî ye û Eymen Çolî jî hûn dibînin ev dîmenê wî ye. Efserek bû di nava hêzên asayîşa Rêveberiya Xweser de.